Xwedê pa wextê Xwedê na li 67 67 li gundê Berana hate ser dinê ne zêrwa. Em dîsa weka ma dîm em êzidî dîm ji fermana redkarî ne. Dîsa ma baz dabû em ji zêrwa ma bar kiribû min Berana bûn li gundê Emerê Dawid heke Xwedê li Berana Şêx Xidir da li meha dido li roja Xidir Nebî li Berana li sala 1967 Xwedê Şêx Xidir da. Ev bûna wî li Berana Xwedê da. Dîsa ma baz dabû weke vê fermanê dîsa min revî. Bêguna qub esisî. Bes berî qubên biesisî nû nişyar bikîn. Ew bi çar pênc sala ez jî kî eskerî bûm ew nêzînga neh deh sala bû wî xilmeta qubê dikir. Ney mezin bû emrê wî dor deh sala bû. Xilmeta a micêwriya a hecrê jî dikir, fetîl jî gurr dikir û xilmet jî dikir. Vêca piştî ma qub nijyar kir û mesela bû qub rizmî bû micêwir û cewamêr çile jî girt. Xilmeteke şîxadî re jî kir û ilm pirsî û Xwedê rêberî kir çêr çilexanê xwe bê bê meyla dinê û bê hizb û bendane û bê virde û wê de tiştekî weke yekî ji dil û rast. Ji dil û eynetê xwe şîxadî rêberî kir çilê xwe qedand. Bê meyla dinê û bê hizb û bendane û bê mesela ratibka û virde û wê de û Tawisî Melek rêberî kir jê re Xwedê qedan çilê xwe jî qedan û micêwriya xwe jî bire sera heta em gihayne fermana Daiş. Li fermana Daiş ferman hate ser ma pa ew micêwir bû tu malên me vê derê nebûn li wî wextî. Sibê ew mala xwe terempêlka xwe siwarit bûn hatin xilmeta vê qubê dikirin heta êvarî. Êvarî terempêlka xwe siwar bûn derê qubê digirtin êvarî hatine malê hatine micimê. Ev şuxlê wî bû şerna deh sala ev şuxlê wî bû. Û fermana Daiş pa vê cem revîne heme hatine vê derê û Xwedê ciwamêr pa texsîr nekir na ne li xîretê û ne li xilmetê û ne li mêraniyê û ne li xêrê û aqilê me heta roja Xwedê temam nekir wî texsîr nekir. Rehmetiyê mamê xwe mabûm. Em wek ez bêjim em sê çar zilam em man. Bi rastî piştî hevala rê vekir xortê lê zidiyal vê dirê dima gihane yek. Ew nuxteka mabû li deraha ew wet serê kêlê bû. Doşkaka me ya 12 û nîv li wê dirê serê kêlê ya nesibandî bû. Ev jî nuxteka me bû li vê dirê ser rizdê cimaetê me feqîrayî mala sebîl û wan. Ew jî kir wê dirê wan jî herezî li virê dikir. Êt mala Evdalê eva li vê dirê bû nuxta wan. Li ser van her me dilim van her sê newça ev her sê newçêt me bûn. Li wextê xwe ya nakete ji ber malê xwe ya nakete wextê Daiş hicûmî me kirî mamê me û êkî ditirê jî na evê şehîd bûyî mamê Mîsaxe Şêx Hesen belkî hûn na jî bikin ew û Revoyê Hecî Revo her do li wê derê bûn. Ew wan her do ka li wê derê şer dikir û li vê derê van li vir şer dikir û van li vê derê şer dikir û me li vê derê şer dikir. Wele ne bi qeweta me bû. Bi qeweta vî camêrî Tawisî Melek Pîrê ewra wî şkênan di bi xwedê ne me şkênan pa birayê min û herêkî ji me wî wextî silehokek reşaşokek el tê dêz de bû kirî em çi şerî kin. Vê ci bira em li vê derê man em li vê derê man û dê û dê û dê evro rê vebê û dê sibe rê vebê û dê evro herga bit gotin vane hatin û û tiştik nebû. Tiştik nebû bira erzaqê me li vê derê xelas bû. Erzaqê me nema rehma Xwedê wî û mîriyê tê zidiya û guhdara Şêx Xidir mamê miya. Bira wî û rehmetiyê Şabaz hevalê wî bû ew jî pê re şehîd bû. Mîriyê te jî û guhdara. Bira dageran çone vî gundê Şorka gotin belkî em erzaqinî tînin. Vê ci piştî erzaqê xwe kamil kirîn û tûrîkî tiji bera tijî mamê min bi kolê xwe de kiribû ez ney pê re bûm. Weke melûmatê ji me re hatîn mamê me dî pê re bû, birayê mî pê re bû, hinekî ji gundiya li pê re bûn. Wan wiha got. Hatin gotin got carûşik eva hilfê mirîşka. Hilfê mirîşka pê hûrê dikin û li dane mirîşka. Gotin got vî heqlê Hisoka ye kurê Hiso jî kî pê re bû. Gotin got em ê wê carûşê bînin, got ya em carêka din mihtacî berriyê nebin genimî zehve li vir. Got em karibin gênim ji xwe re pê bihêrin. Vêce çone wê carûşê serê te ji min re sax û êzidiya û guhdara jî em negihane carûşê emrê Xwedê kirdin ya milkê Xwedê.